Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Careke din em li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku îro me ji we re hazir kiriye jî dibêje, Arvanê salê têra salê nake. Ji xwe niha em li navçeya Dirbêsiyê ne, em ê dakevin nava kolanan, em binêrin ka bersiv yan jî wateya vê gotinê welatiyên me wê çi bidin me gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ehla û sehla serçavê. Çawayî baş î? Baş elhamdulillah ji te razî be. Sax. Em te nas bikin? Navê min Luqman î ji Dirbêsiyê me. Bêdem. Çi karî dikî Luqman? Xwedê mehela min î a asimanê heyî. Xwedê li da ber dikanê me. Şuxulê te çawayî baş î? Xwedê elhamdulillah sax baş. Werê mîn baş. De înşallah. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje arvanê salê têra salê nake. Mana vê gotinê çi ye? Mana wê meselen yanî mana wê meselen belê berê ê berê eyamê me berê çewal genim di çewal genim ji xwe hiltanîn yani got têra me bike heya sala were. Ê têrê nedikirê wek meselen yanî manayê were yan têrê nedikirê. Meselen hesa hesabê sûkê ê malê bi hevdû dernakeve. Meselen me dê yanî em ê pera têxin bêrîka xwe em ê her dakin sûkê em ê her bikirin. Lê nerê perel me kêm dikeve çê dibe yanî qeza me yanî ev manayê werê ye û mana wê jî wekî dinê jî meselen mûnê ma mûnê ji xwe re çêke yanî hesabê salê tê bike tev dernake têra me re nake yanî ev mana wê ev şikir. Erê wele. Te gelek spas dikim. Ser çavê me ehlen wesehlen. Merhaba. Helen. Çawayî baş? Baş sax elhamdülillah. Te nas bikin? Adnan ji Dirbesiyê. Adnan te çi karî dikî? Ez xwe ez firoşim û hesabê min û timî lev dernakim. Firotina te çawa ye? Wala mirî roja min dernakim. Gotinek me pêşiya heye. Ala tu mana vê gotinê bêje bê ew û xudra te li hev derdikevî ya na. Dibêje ervanê salê têra salê nake. Mana vê gotinê çi ye? Yanî tîrê têra wî nake, dike nake, têrê nake. He, gor salê dirife salê. Çawa yanî têrî nake? Yanî arvan bîne meselen têr nake. Yumkin xelas bûye dîs bîne. Gor salê yan dike nake têrî nake. Yanî ji xwe tiştekî hiltîne ji bo têra salekê bike. Têra salkê û têrî nake. Ahlen. Ya ahlen. Gelek spas, saet xweş. Ahlen û sehlen serçava. Yala bîk. Merhaba. Alo sara serçavê ya bû. Çawê baş î? Elhamdülillah Xwedê ji we razî be. Sax bî. Em te nas bikin? Abdulwahab li Şêxmûs Şehara Şêx jî. Dirbêsiyê? Eh. Ya ahlen ve sehlen serçava. Gotek me pêşiye heye. Dibêje ervanê salê têra salê nake. Baş e. Xebera wan e. Ervanê salê têra salê nake. Ala me me dihîre. Çawa yanî? Çawa ama arka sibê arka roj îro tu nabikire bê têra sibê bikire na. Îja veya sal meselen. Îja sal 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 du dirêj e. Yani tişkê tu bînî tu bêje walla veya wê têra salekê bike. Nake nake. Tişta mustahîlat e tişta te arka arka meşe kir dikire mermê qey têra mehkê bike têra mehkê jî nake. Tu kê çay. Têrê nake. Belê te gelek spas dikin. Sazî bi rehma Xwedê tê baba. Saet xweş. Rast ziwan jî. Belê pêşînerên me li vê derê min giyan dawiya xeleka xwe, me gera xwe jî bi dawî kir. Bi gotina ku me hazir kiribû digot, Arvanê salê têra salê nake. Ji xwe wateya wê jî dibêje gelekê caran di hesabê tiştekî dike ji bo demekê, ji bo salekê ê ew tişt li wê demê, li wê salê jî dernakeve. Li vê de em dikin dawiya xeleka xwe bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Heya xelekek din bi gotinek nû em ê li benda we bin û hûn jî li benda me bin bi xatirê we.